Deh sala di girtîgehê maye û di sala 2020 de di têkoşîna azadiyê de jiyana xwe ji dest daye û pirtûka wê ya bi navê Gün Işığında Büyürken yanî mezinbûyîna di roniya rojê de pirtûka wê roman û bi tirkî nivîsiye. Helbestên wê jî heye yanî gelek helbest jî nivîsiye, helbestên wê jî bi tirkî ye. Min xwest berê em dest bi bernameyê bike ez helbestek wê bixwînim û bi wî hawî dest bi bernameyê bikim. Xwişka Esmer Xiyar Zeynep Xiyar jî li vir e ew ê hinekî behsa hem têkoşîna jiyanê ya Esmer bike, behsa pirtûka wê bike, çîroka wê ya nivîsandinê bike. Yanî ev roman dema ku nivîsand bi çi hestî nivîsand, li ser çi nivîsiye, yanî bi derûniyek çawa nivîsandiye, mesela bi fikr û ramanê bi çi rengî nivîsandiye, di bin şert û mercên bi çi rengî nivîsiye. Hûn jî dizanîn yanî nivîsandina berheman ya li girtîgehan hinekî cudatir e ya li derve cudatir e çimkî yanî mirov dema ku di girtîgehan de be ew yanî em bêjin şert û mercê wir hinkî zehmettir e. Niha jî yanî em mesela dema ku wekî Komele Wêjekarê Kurd Pena Kurd me dest bi bernameya nivîskarên di zindana kirin me ji wan re dema ku name dişand di bersivên nameyê xwe de pir bal dikişand li ser wê zehmetiyê. Yanî mesela dema ku berhemekê dinivîsin derbaskirina wê ya kompîturê gelekî zehmet e. Li wir mesela her pirtûk nar ber destê wan. Mesela dema ku tu lê binêre wexta bixwazin nameyan bi kurdî binivîsin ev jî dibe astengî. Mesela gelek nivîskarên di zindana de dibêjin em dizanin ku dema ku em nameya xwe bi kurdî binivîsin ya ew ê dereng bê ya jî belkî qet yanî negihêj ber destê we. Gelek nivîskar ji ber vî hawî mecbûr dimînin ku bi tirkî binivîsin. Yanî di vir de jî diyar dibû ku li girtîgehan yanî li hember nivîskarên kurd em bêjin yanî polîtîkayên taybet û kêfî di meriyetê de ye û nivîskar yanî ew di her em bêjin şert û mercî hem tirkî li wan tê ferzkirin hem jî di heman demê de jî yanî binpêkirina mafan li girtîgehan gelek diqewimin. Ji xwe li gor em bêjin daneyên Komîteya Nivîskarên di Zindana de ya Pena Kurd îro ji sedî zêdetir nivîskar di girtîgehan de ye û hemû jî em bêjin bi pênûsa xwe hewl didin ku li dijî em bêjin binpêkirina mafan li ber xwe bidin. Yanî ez behsa binpêkirina mafên li girtîgehan bikim elbet gelek zêde ne. Lê belê li girtîgehan di heman demê de jî ez dikarim bêjim têkoşîneke gelekî mezin heye û ew têkoşîn jî dibe feyzek mezin. Yanî tenê em girtîgehan wekî nava çar dîwaran elbet pênase nakin. Em wekî perçeyekî ji têkoşîna doza gelê Kurd em pênase dikin. Ve biliyorum yine yanlışı doğruya ayıklamak hep sana düşecekti. Temmuz şehitlerini saygıyla anarak, anarak başlamak istiyorum. Bugün bizler açısından zaten önemi ve anlamı büyük. Heval Esmer zindana girdiğinde üniversite öğrencisiydi. Kısa bir süre kalmıştı o dönemde. Büyük bir süreden fazla. Kitaba başlamıştı ancak kitabı bitiremeden çıkmıştı. Çıktığında söylediği şey şu olmuştu. Kitabı yarım bıraktım ve ben çok üzgünüm, mutlu değilim. Çıktığım için demişti. 3 ay sonra tekrar geri alındı. Alındığında sevinmişti. Kitabı bitireceği için. Bitirmeden çıkmayacağım demişti. O dönemde onunla birlikte zindanda olan arkadaşlar buradalar, biliyorlar zaten. Onlardan da çokça duyduğum anılar var. Paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Ve girer girmez kitap çalışmasını yoğunlaştı. Yaklaşık 5 yıl kaldı. Ve kitabı bitirdi. Kitap, Kobani'de bir ailenin hayatını anlatan bir kitap. Heval Sakine, diğer adıyla Fatma Sido. Kitapta Emel karakteri olarak geçiyor. Ve Kürt mücadelesinde büyük bedeller ödemiş bir aile. Yaklaşık 15 şehidi olan bir aile. Bu ailenin hikayesini Ele alıyor kitap. Ee, zindan koşullarını biliyorsunuz. Yazmak çok zordur. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. O zor koşullarda sabahlara kadar çalıştığını ve uyumadığını anlatır arkadaşlar. İşte gece ihtiyaç için aşağı inen arkadaşları yolda şey ara koridorlarda yakalayıp şu paragrafı bir okuyayım size sonra yukarı çıkın dediği anlar var. Yani Esmer edebiyatçı olmadığını söylendi. Ama bu hikayenin yazılması gerektiğine inanıyorum. Hayattayken maalesef kitabı basamadık. Koşullar uygun değildi bunun için. Ama hayatta en çok istediği şeylerden biri de kitabın çıkmasıydı. Çocuğum da benim kitabım diyordu.